دم باش و خوش تماشاوانên hêja hûn bi xêratin rêzê dersên me yên kurmancî. Hefteya borî mijara me ji aliyê pêvsaziyê ve lêker bûn. Mijara me di nivî dema bû. Di vê bernameya xwe de em ê mijara xwe temam bikin. Pêşkirên lêkersaz. Dema ku qertafên pêşkir ên lêkersaz têne ber lêkerên xwerû û pêkhatî, wateya wan a berê ji holê radikin. Lêkerên nû çêdikin û wateyekê nû li wan bar dikin. Pêşkirên ku lêkeran saz dikin ev in: ba, da, hil, ra, rû, ve, çê, wer. Ba, ev qertaf bi wateya bi zavekê dide lêkeran. Mînak, reşo, simbilên xwe badan. Me ji wan bawer nekir. Xaltiyê bi teşiyê xwe rîsê bada. Bistên hêsên li hev baketin. Da, ev pêşkir wateya bi zavekê berbijêr ve dide lêkeran. Mînak, memo ji serdarê daket. Qulungî mar da qurtand. Pelên sêwan da wêşiyan. Dijminan welatê me dagirt. Hil, ev pêşkir wateya bi zavekê ji jêr berbijor ve dide lêkeran. Mînak, zînê birayê xwe hilgirtiye. Hilweşîna cîhanê bi şerê sêyemîn e. Ez ê namzetên partiya xwe hilbijêrim. Egîd hilpekiya serê çiya. Ra, ev pêşkir bi piranî tevgerên ji jêr berbijor û ji jor berbijêr bi hev re ango bê hêl dide lêkeran. Mînak, mirîşk hê êvarê radizên. Heval rakişiyan çiyê. Ragirtina mafê azadiyê karê serdestan e. Cotkar di ber cotî de radiwestin. Ve ev pêşkir tevgera dubarebûnê û ji hevbûnê dide lêkeran. Mînak, meta min ji min re çîrok vegotin. Karkeran hêzên xwe veguhertin. Bi hemû germahiya meha edarê çaya xwe vexwar. Gundiyan çirayên xwe vemirandin. Wer, ev pêşkir wateya bi zavekê berbihêlekî ve lezgîntir dide lêkeran. Mînak, aşpêş avê li quşxaneyê werdide. Karkeran destheqên xwe wergirtin. Çavreş werîsê xwe werpêçand. Raperînê kincên xwe wergirtin. Lêkerên bi daçek. Lêkerên bi daçek bi alîkariya daçek û cînavkên li hev xistî û kurtkirî yên mîna p, t, j, lê pêk tên. Ev cînav çendî ku di bingeha xwe de cînavkên li hev xistîne jî lê ew wekî qertafên lêkersaz têne bikaranîn û lêkerên nû çêdikin. Mînak, bi wî, bi wê dibe b, ew jî dibe p. Di wî, di wê dibe d, ew jî dibe t. Ji wî, ji wê j, li wî, li wê lê. Mînakên wan p. Pêketin, pêxistin, pêvedan, pêzanîn, pêkanîn û her wekî din. Mînak, me li gund agirê Newrozê bi êzingan xist. Me li gund agirê Newrozê pêxist. Peyva pê hatiye dêl ve bi êzingan. Marî bi pisîkê veda. Marî pê veda. Peyva pê hatiye del ve bi pisîkê. Piştî gotina wan mînût em pir bi wî keniyan. Piştî gotina wan mînût em pir pê keniyan. Peyva pê hatiye dêl ve bi wî. Tê. Têdan, têgihiştin, têvedan, têkilîn her wekî din. Sêvê ava firingiyan di nanê xwe da. Sêvê ava firingiyan tê da. Peyva tê hatiye dêl ve di nanê xwe. Em tê gihîştin ku zimanê Kurdî pir xweş e. Jê. Jê kirin, jê bûn, jê hezkirin, jê vebûn her wekî din. Evînê kiras ji delalê kir. Evînê kiras jê kir. Peyva jê hatiye dêl ve ji delalê. Ew gul jê bûye. Kê ew jê kiriye? Lê. Lêdan, lêxistin, lêborîn, lêvedan, lêkolîn her wekî din. Ji bo rizgariya gelê xwe li dijmin dan. Ji bo rizgariya gelê xwe lê dan. Peyva lê hatiye dêl ve li dijmin. Me dibistanek lê kir. Dermanên Lokman Hekîm lê hatin. Belê temaşevanên hêja em gaştin dawiya bernameya xwe ya îroyîn. Heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Da li ser koka xwe, mirov li ser zimanê xwe yêşîn dibe. Dem baş.